Bi cil û berg û xeml û çînciqên xwe Kemal di xortaniya xwe de xortekî çak û çeleng bû. Niha temenê wî bi ser şêstan ketiye. Lê ew hîn jî wek xortek 15 salî li ser xwe ye. Ew xalê Kemalê Amedî ye. Xalê Kemal ji malbatekî kurdewar e. Hemû malbata wî şarezayê folklora kurdî ne. Ji bo wê jî hiş û bala wî li ser heyneyên çanda kurdî maye. Simbêlê wî her tim xwe gurr e û tu carî cilê kurdî ji xwe dernaxe. Kemal di welatê Amedê de bi govendgeriya xwe navdar e. Ew ji zarokatiya xwe bigire heta îro sergovendê dawet û dîlanan bûye. Hemû cûre û fîgurên govendên kurdî dizane, lê hîn stîlên cuda jî wî bi xwe derxistiye. Navê gundê me Heydelê ye, ji Heydelê me. Feqet 25 sal e ez vira Diyarbekirê me. Ji min re dibê Xalê Kemal, bavê Ozan Mizafer, Bismilî Çeto, Metîn Tosin. Ez vana bêjim gede kolê min pir in ez navê vana vana misyen in. Misyenê menşûr in yanî. Û ez jî govendgêrekî menşûr im. Axir delîlo, yûrik delîlo, govendê keşeo, keşeo. Esmer im, tek ayax, çift ayax. Ez vana tev digirim, dûzo. Ne tenê ji Amedê ji hemû deverê cîhanê Kurdên ji welat dûr dema dawet û şahiyên xwe girê didin, Xalê Kemal vedixwînin û ew dibe xemla roja wan a taybet. Û xelkê pere davête ser serê min û demançe davêtin, sîle davêtin û gotin menşûre menşûre û ez ewa hat di vir re derket. Ji ana dinya min hat ke Almanya, Îsvîsre, Fransa, Îsveç, Danimarka temam li min digerin dibê were em te li vira jî bibînin, em te li vira dixwazin, em heyrana te ne. Erê welleh. Xalê Kemal zarokên xwe jî wek xwe li ber govend û dîlanan li ber def û zirneyan mezin kiriye û niha du kurên wî bûne hunermendên dawetên Amedê yên navdar. Gedê min yek jê Hozan Mizafer e. Zanî qasetê wî û ew kî pir in. Qilîbî wî qasetî, Bismilî çeto saz lê dixe kêş xwe. Ew jî menşûr bûye, Mizafer jî menşûr bûye, Hozan Mizafer. Metîn Tosine ye, ew jî him misyen e, him jî him jî îsal dibe öğretmen, Metîn Tosin. Wele ew e, yanî çar heb keçik in û heşt heb lawik in. Heta niha Govendger Kemal ji pênciyan zêdetir xelatên govendgeriyê wergirtiye û ew dibêje ez hem kêfa xwe ji karê xwe digirim hem jî pere kar dikim û ev yek dayîna Xwedê ye. Mesela em bêjin way Antalya gazî min dike. Ê heqê bilêta min ew çaxê ji vir û ji wê de dibirin. Û ez pir ji wan naxwazim yanî ê min bi tenê ha ê saziyê min pê şeş milyar ê min hema milyarkî do dixim berîka min ez pê razî me. E îja li van gund min dabe jî wan ek me ku ez çavê xwe ji wan re digirim milyarkî jî derim. Êk feqîr bin ez pê serî derim. Ê ku feqîr bin ez qen dibêm lawa ji we nagirim jî gune ne. Jiyan her reş û spî, ango carna xem, carna kêf, carna şîn û carna jî şahî ye. Lê Xalê Kemal di rojên reş û di rojên spî de jî her gula civatên Amedê ye. Her navçe û bajarê Bakurê Kurdistanê taybetmendiyê xwe yê folklor û dîlanê heye. Kemal şarezayê govend û dîlana bajarê Amedê ye. Lê hemû Bakurê Kurdistanê wî gelek baş nas dikin û dibêjin Xalê Kemal gula civatan e. Mehdî Mutlu Rûdaw, Gundê Aslanoglûyê Amedê.